Piştî hefteyekî ji girtina Ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Ofîsa Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê li bajarê Til Temirê ji aliyê çekdarên ku navê xwe dikin Asayişa Rojavayê Kurdistanê. Duhe heman çekdaran Ofîsa Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî ya ku du encûmenan niştimaniya Kurd li Sûriyê de girtin. Nûçegehanê Arkê ragihand ku li bajarê Til Temirê çekdarên PYD Ofîsa Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî bi hênceta newergirtina Muletê ji rêveberiya PYD girt. Endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî Beşîr Abdulkadir dibêje ku çekdarên PYD bi van kiryaran dixwazin xwe li ser partiyên din yên Rojavayê Kurdistanê ferz bike. Di demekî de ku pêwîstiya me bi yekrêziyê heye. Rastî girtina van ofîsê Partiya Encûmena Niştimanî Kurdî karekî nebaş e û em şermezar dikin û bi vî hewayê henê got esayişê PYD dixwaze fêşarê ser li partiyê eneke bike got karibin xeta xwe nîayek alî li ser wan ferd bike karekî nebaş e di wextekî di gotê xwestin em di demek hestiyar dine got em yekbûna rêza û denga Kurdî bikin got em karibin mafê miletê Kurd biçesibînin û ev karana karnî gelekî nebaş in em bi hêvî gojvan bi kiryarê xwe vegerin û em ê berdewam bin ser karê xwe çi ofîsê me hebin çi ofîsê me tinebin. Berî hefteyekî jî çekdarên PYD Ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Ofîsa Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê li bajarê Til Temirê girtin û li ser vê yekê jî enekesê daxuyan yek belav kiribû û ev karê PYD bi karekî dûrî exlaqê Kurdayetiyê wasif kiribû. Helepçe Sadûn, Ark.